Silav bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan Sat. Xweşhalîn ku di xelekeka dî û digel babetekê nî ji bernamê derbirîn em hatîne xizmeta heweyên berêz. Belê bîneran, xeleka me ya ev care ji bernamê derbirîn me bi fer dît ku em li ser diyardeka berberav lawistîn ew jî diyarda çûna nav bazarî bêkar digel me dabin. Diyar da çûna nav bazarî bêkar tu çawa dibînî? Xwedî kareke ku nav bazarî de wele û qeyrane çi tişta sayînek di cihê de ne paykeke mesela ne hedîqeke rîne xwarê ne mesela nekî tiştekî wekî mesela wekî dûkê paykek bît an mel'ewge bît çi xwe lê mijîlkek û roja te biqedî de tişt her nîne. Yanî tu eger evê diyardê dizivirînî bû ku park nîne, hedîqe û mel'eb nîne ma ne? Erê wala teban berhendê ba sêr pênke cihêlê dikim têne ser şar at rastin nuke erdekî asayîne ku tu nahiya qesrokê çilê rîniya xwarê. Parkeka yê li qesrokê nukê biznê di nav de ane tiştê di nav de bidê çawa çê bide pasa dê helkî verîne xwarê. Çi bihête kirin da ku ev diyarde nemînît? Xwedî çi bihête kirin em hez kirin Hikûmeta herêmê çavdêriya li qesrokê biketin. Heqîqet nuke bi dilê li belediyê nuke hatî camîrê texsîr nakete û Seydayê Xiyas rêza silav wî jî tên. Piştî ew hatiye ve di sehê veke piçeka kevtiya qesrokê başiya kevtiya qesrokê. Diyar de çûna nav bazarî bêkar tu çawa dibînî? Xwedê çi tiştê wisa nîne qelebalix e û çi bazar û ma çi tiştê wisa nîne alemek Bara xwe de tê û qelabalixa û ne pare ye û ne behsê û ne karekî wisa ye û ne parke û ne meselen cihekî berfireh ku alem qesdayê lê bike eman dibînî alem nav vê sîkê de. Xwedê çi mifa bo nîne ev e. Na wala çi mifa bo nîne û tu tiştê wisa jî. Eger çi ye ku têne nav bazarî bêkar? Eger jî xir ew e bêkar e kar nîne û Yani nisbeta mûçe pare nîne ku alemek qesta mesela bazareke ku bazar xweş bazar nîne û alem jema digerêt û ev e tişt. Alem sebê din êre îzdîhamê çêdikin û qerebalixê tin û nisbetî ser nisbetî park û ma park û tiştê wana yanî meşakil alemê heytin û wed'ê Kurdistanî xweş nîye û tiştan yanî îzdîhamê bû mesela bazarê ça dikin û ew tiştane yanî. Wala em hêvî dikin mesela li hikûmetê herêm û wana yanî wed'ê alemê baş kirin û ev alem feqîrê zor heye mesela nav ewarê mesela Mûsil û Sûriya û mesela ewan dane yanî em hêvî dikin yanî tiştekî baş çêbîtin daxwazî me ewan e bes mesela alemî bes yanî şeperze bîn newa bin yanî. Tu çawa dibînî wî kesî ew ê tête nav bazarî bêkar? Xwedê ma te çawa bîne? Alem çi biket ma çi nîne alem xwe bê mijîl ket. Alem mecbûr e bite nav bazarî. Çi er nîne ne parkeke ne tişteke ne mel'ebeke tiştek nîne. Eger bo hindê zivrênî ku park û tişt nînin. Taban bo hindê ere wala. Heke park heba tiştek heba alem jî neto te vêre. Îlla bi şûl. Nuka xir bêşol e, xir. Ew ê têne nav bazarê hemî bêşol tên. Xir bêşol e. Xwedê hemî bêşol e. Nuka bazarê pir nîne. Bêşol e. Dikan xirt xalî nînin. Eger çi ye? Heger park nîne. Bes ji ber nebûna parkê ye. Wela parkê, hedîqe, tiştek nîne. Ne mel'ebeke, ne tişteke. Min got çi cara daxwaz kiriye ku bo min got park, mel'eb bihête vekirin. Sa ca daxwaz kirî. Bes bêşol e. Bo bêşol e. Bêşol e çi got? Çê nabît? We dengê xwe gihandiye kê? Walla dengê xwe gihandiye gelek rojnamevana, gelek televizyona, gelek ev bes bê şol bû xwedê. Ya nika bazarê pir e bes bê şol e. Dikan xir nika pir in bes bê şol e. Xwe kî boyê de ez zanim firotiye xwedê. Bajar diyar de ya can e yanî kirêt e ya çawa? Na walla kirêt e. Ne ya can e. Û kî dibêjî ya can e? Na walla ji vê kirêtir nîne hema. Diyar de çûna nav bazarî bêkar tu çawa dibînî? Xwedê diyardekê zor yanî şêwazekî zor naşirîne. و yanî ne cihê xwe de ye her kesekê hemû bazar yanî cihê afireta ye cihê kar ye ku kesekî karek hebî bite bazarê ne ku mirovekî westa bitê bê kar bîtin. Başe çi mifadgeh te wî kesê bê kar tête nav bazarê de? Xwedê ma mifayî feqîrî ew jî ew e ne park e û ne cihekî westa ye ku ew jî bi xwe biştê. Mecbûr e ma yê te bazarê bes rastî heye kirê te ma ew ji mecbûriyet xwe dişte kîrê her hinde erê barikê. Çi bihête kirin da ku ev diyar de nemînît? Xwedê em hez dikin biçek xizmeta li wan bête kirin ya genca û ya mirovê bêkar û bi wa karî dabîn biket hikûmeta me parkekê dirist ke da cihêla bi xwe biçine kafiyek nîne cihekê wesa nîne cihêl bi xwe lê rîne xwarê. Dîtina te çi mifadgeh te wî kesê ew ê tête nav bazarî da bêkar? Wellahî dîtina min gelekî xirab e. Ev tişta bo cihêla jî bo xirab e. Ne kaftireyeke û ne parkeke û gelek hela dibînî xwe li bêzar in tê nava rast e. Em nizanin çi bikin. Em hêviya hikûmetê dikin parkekî bo qesrokê çêketin. Em gelek hez dikin. Bi va cihela jî bo karê bidîn te ve. Bê kar û çij nebin. Mifayekî digeh te wan wextê dema têne nav bazarî de bêkar? Na walla nageh tê. Çi kar nî çi mifa jî nageh te cihela. Dîtina te eker park û kefteriya cihê taybet bi genca ve bihête çêkirin. Tu dibêjî ev qelebalix li bazarî nebîtin û ew ê di bêkar neyêne nav bazarî de. Taban dê kêm bîtin, gelek dê kêm bîtin. Bo cihela jî dê baş bîtin. Belê ez wekû gencek dibînim xelkekê menteqa Qesrûkê taybet ne taybet xelkê Qesrûkê dewrûberê Qesrûkê gunda jî ez dibînim tên nav Qesrûkê her bajarek digerên bêşûl bêkar. Yanî ez dibêjim eger bêkar nebin bila îzdîhamê ji di nav bazarî çênekin ji ber aîle alemê. Belê. Eger çi ye ku ev qelebalexa li nav bazarî de dirust bîtin û têne nav bazarî bêkar? Belê, egerê wê çendê ye ke eger parkek hebî lêre, gencên bi menteqa Qesrûkê re, dewrûberê Qesrûkê jî şevane yan rojane katê xwe pê borînin bi gele nav de yanî sefra xwe yan seyranekê di nav de bikin hevalê te yek bigeştine yek di nav wê parkê de teekîd îzdîham di nav başêr çênabît. Çi mifa digeh te wî kesî dema tête nav bazarî de bêkar? Mifayekî digeh te wî? Xwedê bi teekîd hîç mifa nagehiştê. Eger mifa bigehiştê ew nayê têre. Ew zidî zerera xwe. Bo çi zîdî zerera xwe? Paşa dibê bi karê têre çi? Nûke halên ez bi karê têre. Eger ez bi kar neyêm êre ez bo çi mesref bikem? Bêm bi nav bazarê îzdîhamê çêkem û aîle alemê ji lewane pê têk biçitin hête nav bazarê ber genco. Dîtina te çi mifadgeh te wî kesê ew ê tête nav bazarî de bêkar? Xwe dê bawer neke tiştekê bigehîdê hema dê hêtin dêta bazarî ew ê şûlê te sanîn in. Heke şerbetekî tiştekî vexwtin pişînê yanî çi ew dî nagehîtê. Her êk şiklek e. Hindek bi kar in hindek bê kar in her êk şiklekî têtin. Her êk rengekî têt. Yanî dê hên hindek xêr gund dê hên xêr menteqe dê hêne vêre. Û hindeka şûlê dixwe tên qesrokê dê şûlê xwe qetînî dihêtin tiştekî vexwe dê şîdan tiştekî kirît. Hindek jî dêne vêre bes dê aîlê dixwe înin rî nexwarê şerbetê an jî tişta xwe beqlawa ew ê diya û çin. Tu ew ê diyardê çawa dibînî ew dema seredana bazarê dikin û bêkar têne bazarê tu vê diyardê çawa dibînî? Xwedê ya baş nîne. Ya baş nîne yanî tu bê kar bî bê ew dî bî bê bazarî te çi şûl nebin dê çi key. Heke te şûleke bî bê bazarî şûla xwe biqetînî û biçiye ve. Ê biçine kî ve bidîtina te? Xwedê ma cihê teyn cihê teyn yê te biçine yanî rîn nexwarê me ten erdekê wesa bît ku dervey bazarê bît ne nav bazarî ew ê betal. Çi cihekê wesa heye li qesrokê ku lê birînin derkevin? Nîne tiştê wesa nîne ez dibêjim îhtîmal e gazînek hebît xwarê gazîneka heye li xwarê dibêjin gazîneka heyî cimaet. Parkek tiştek nîne park? Park nînin vêre ne bê park e hema heke ew bît bes cihel têne sîkê digeriyên vêre tên û çin û piyasa diken û ew ê betal. Ew ê şûl jî hemin tên şûlê xwe diqedînin li vêre tiştekî dê xwin dê vexwin û dê çin. Çi mifadgeh te wî kesê wê tê te nav bazarî de bêkar. Park ew xwe ne xwe şûl e dê sekê cihêl û ew tên de sîkê sîka qelebalix kin ji qestayê dê bes cihêl jî diheqin bê gazûne bê park in bê hemî tişt in. Wan jî feqîra çi erdînin çinê mecbûr e bi xwe bê de sîkê. Car dengê xwe gihandiye layenekê ku parkek tiştek bo we bihête çêkirin? Xwedê pa me gelek ca evê dîk gihandiye gelek a bes pa deh dibêjin me haliyan dibêjin qeyran e. Carê me çi nîne. Ya ku me gotiye belediyê me gotiye gelek Televîzyona jî me gotiye kanala ew kesê çi cewab me nedaniye çi evî nekiriye. Gerde çûna nav bazarê bêkar tu çi dibînî? Xwedê bêkarî rastî cihedê me gelek te tisîkê. Heke se cihedê bi cihed gelek te tisîkê bes ez me te cihedê me jî heq e. Ji ber çi heq e? Çunkî çi por nînin û çi cî nîne biştê. Mecbûr e bê te sîkê. Da rojê biqediyet. Payekê digehte wî kesî ew ê tişte nav bazarî de bêkar. Hema bêkar dê te sîkê de ma çi mifa geyîte çi mifa nageyîte. Û em hez kirin jî ku tiştek bo gencî bê kirin yê qesrûkê wekî parkekê wekî mesela ke şebab şanûgeriye bin hemî êvariya tiştek bi bernamek bo danin ku bişte xwe pê mijî diket. Ew jî nîne. Mecbûr e bête sîkê û rojê xwe borînî. Hatiye nav bazarê çi bikê? Xwedî min çûlê pêkiyayî. Tu ê bi şûl hatî? Belê. Te çi şûl heye? Xwedî diçim heta muxteberên de tiştê din lê lê gel xwînî. Tu diyar da çûna nav bazarê bêkar tu çawa dibînî? Xwedî diyar deka kirê te rastî. Heke mirovî şûl sîkê nebît ma diçime sîkê çi? Ez bo şûlê xwe diçim û dêzivirim. Çi mifa digehte wî kesî bi dîtina ew ê dîtina te wê bêkar bête nav bazarê de? Xwedî ew kêmasiyek e bo wî dizivirî te ve. Ew dijî bi keyfa wan e. Dîtina te eger çi ye ku têne nav bazarê bêkar aya cihek nîne biçinê çawa? Bo taban me çi cî nîne em çinê. Ne parkeke ne tişteke bi qesrokê. Geleka jî gudê bûn ku parka çêkin heta nûke çi nehatiye çêkirin. Yê we'd jî yê de qesrokê û çi we'd jî jî nehat. Heta nûke jî bi cih nehatiye? Ne wala. Heta nûke jî tiştek nîne û cihêl jî heq e rastî bi xwe bête. Vê sîkê zêtir nîne po kî ve biçît. Ew qelebalixên nav bazarê de dirust bîtin û ew ê bêkar tên dîtina te çende baş e xirab e? Xwedê me bêkarî nûke zor bî. Şûl nîne me dê cihê çike. Betalî ev ratib jî nînin û. Bila li mala xwe bin. Bi sebra nayê me dê her malê bin. Diyar da çûna nav bazarê bêkar tu çawa dibînî? Wala baş nîne bêkar mirov bigere ma mirov bêkarî çi ket? Baş e mifayekî digeh te wî kesê wî bêkar bête di nav bazarî de? Na wala bê mefa ye. Ê çi bike te heger Mirov marûn te xware erdekê ma bê şû bide nav bazarê çi? Park tiştek heye ku biçine? Na wala vêre park nîne. Na wala park nîne êre tiştek nîne. Nasî ku verê henda diya xweş nîne gelek yanî nek bijin da xweş e bêne verê bigerin. Diyar da çûna nav bazarê bêkar tu çawa dibînî? Xwedê baş nîne. Ev cihêle û ev qeyde xirt ne şola û ne emele û ne dinyadariye û alim pê êz aj bû gelek. Wekî bijî ne parkeke ne rewzeke yan nîne çi tişt me nîne evet. Ev alema xil betal û etal ne şola û ne emel. Baş e mifayekî digeh te wan ew ê bêkar têne nav bazarê de? Ne xisaretiyê zêde nîne ma çi kem feqîre ne şola û ne emel. Nîne. Çi cihekê taybet nîne ku genc biçine? Me nîne, ne me çi park me nîne, me çi rewze nîne, me çi tişt nîne. Erê wala. Ne çi xeste me hene, me nîne tiştê wasta nîne. We nîne. Me nîne wala. Çi harîkaniya wasta ji het keyn û dibêjin bêşole. Erê wala. Şari'ên me aydê me tu jî dibînî wê dît key. Çi diyana te gotin bû me evet. Bajêr re qesrûkê heta nûke me rewze nîne. Mana? Eh. Tu hatiye nav bazarê tu çi bikî? Xwedê çi be dikanê û rîniştî û şûl nîne hema rîniştî ne be dergê dikanê rîniştî. Tu dikandar î? Bele. Şûla te çawa ye? Xwedê ma nûka şûl ka xir nema. Ero. Tu hatiye nav bazarê çi bikî? Xwedê hema wisa sod me defa vala xwe rêşî me xwar. Şûl nîne ma ez jî me def rê me xwar. Ma etal betal tu yê hatî? Ero. Roja mirov bête nav bazarê. Xwedê bo mo dê şikay mo xwe erdewîne mo zêdrî bozê mo dê kî veşî. Diyar da çûna nav bazarê bê kar tu çawa dibînî? Berî her tiştekî ên bi xêr bin ser çawa û rastî ne ya can e. Her kesek yê şûlek nebît û nemo bê şûl bêt û biçîtin û batal û li va kulana bêt û biçît yanî bê kar çi ramana xwe nadetin bê şûl tên û diçin. Ne ya can e û Piştî hingînê jî me divêtin yanî parkek bû va cihêla va genca bête danan. Heta vê gavê qesrokê nahiyeke mezin e ve çendîn sal e. Hêşta parkek nîne û hêşta ciyeke wesa nîne ku cihêl lê rîn nexwarê. Û ji ber vê hindê ji alem gelek têt bê şûr têt û çît. Nexêr. Berû va jî çi mifa tê de nîne. Ya bê mifa ye. Çimkî bêşûr im. Dên û çim bêşûr bû çi mifa tê de nîne. Tu nûke çi dikî? Nûke jî ev min borê de atil bîn û em ê kora van berî da dikeyn û dinya germ e û alemek van berî da tîn têre em jê bo çi dikeyn he. Yanî tu yê şûlê xwe dikey nav bazarî de. Baş e tu çi dibêje wa kesa ew ê têne nav bazarî de bêkar? Xwedî bê bêkar. Çi dibêjim? Me dibêjin bila bi xwe sakene karekî yanî bêkar geleka can nîne bên û biçin ne ya can e. Bila bi xwe sakene karekî wekî her gencekî. Wekî ya min dibînî ya vê gavê ez ê bi xwe kar dikim çi şerm tê de nîne. Geleka canê mirov kar ketin. Ne bê kar bê to biçît. Ama ev e ya. Çûna nav bazarî bêkar tu çawa dibînî? Xwedê ez dibînim xasatan munasibeta wekî cejna wekî Newroza çend rojek mînin bû cejnê meselen du roj sê roj deh roj mînin gelek bît îzdîham. Hindek gencên me yê tên ev xwe ne xelkê vêre ne. Nîvek xelkê qesrûkê nînin. Derve qesrûkê tênêre çine sîkê û diyadeko kirêta rastî gelek. Her xişko min e xişko ye yê diye yê diye çine sîkê. Û gelek serê firat rawestin. Yanî tiştekî gelekî kirêt e. Çima fatgeh te wan ew ê wesa dikin? Xwedê ji xeyrî xisaretî bes xisaretî digeyte wan e. Û ez hêvîdar im ji gencê me evî tiştî nekin. Baş e cihek heye ku biçine ji bilî bêne bazarê ew qelebalixa dirust kin bazarî bêkar? Û rastî genc ez bijim yê heq e jî. Ji ber çi heq e? Xwedê ne park e. Ne gozîna ku wesa ye çin xûle ew dîken. Her nûke jî qeyran e. Nîne dê li kîrê înin. Û hindek şûlê dî têne kirin bes wekî dibêjin babet ne serî hindê ye. Tu dibêjî qeyran e. Tu dibêjî qeyran e. Başa yanî genc ji ber qeyranê tên yan jî berê qeyran hebû nûke Xwedê berî nûke berî nûke şûl hebû. Wesa netotin. Bes nûke zanî çi waye meselen. Berî nûke berî qeyranê xwe hebû cihêlî do vêre çî do çîte dihokê. On do çîte okirê. On do çîte hewlêr. Do çît bi xwe geriyet. Bes nûke ev tişte nîne. Qesrûkê ev tişte nîne. Hat û çû ev sîke ye. Dê çîte binî dê te serî. Dê çîte binî dê te serî. Yanî çi porka wesa nîne ku genç çît roja xwe lê borînîtin. Tu nabînî riyazê diketin nisîkê. Xwedê ma ne riyaz e ma heke heke porkek hebo wekî şêxan nûke porkek û danoy gencê şêxan ez dibêjim nûke kêm û dê bînî li sîkê here êvariya vê heynî xirê li wêrê heta direngî şe ha sibayî xutbeya xwe dê ezil kem vê heyniya dê çime dihûk heta dibîta êkî şevê dozdeh şevê eralo dê çime wêrê çi Wan dê çima por bo. Heke êre hebûna neçûm wê êrê. Diyar da çûna nav bazarê bêkar tu çawa dibînî? Xwedê tiştekî neyê baş e rastî. Mirov hema bê şûl, mirovî çi şûl nebin, hema bi serê fer'a rast têtin, an îz'acê alemê biketin, an ser va resîfa rast têtin, rêkê bikete ezdîham. Nexweş e, ne baş e rastî. Alem jinkê tên û çin, aîle tên û çin nabîtin hema bê şûn min çi şûn nebin hema biçime serê fer'ê rastê bim yanî bê tiştekî kirête rastî. Eger çi ye ku ev diyar? Xwedê eger taban bo cihêlê betal e heke cihêlî şûlek heba ew ji dê bixwe ji te ser şûlekî bes bo xirt betalûn ne û ber vê qeyranê vê mişkîleyê û yanî alemê mişkîleyê teyne ne ku alem bê şûl bo tişta naketin ma heke yekî şûleke bo de bixwe ji te dewamekê û heke yekî dikaneke bo de ji te be dikanê û. Bes sebebê hindê ye ku alem me betal e yanî. Bajarê betal wextê dema tête di nav bazarê de mifayekê digeh te wî bi dîtina te? Na walla. Na walla çi mifa nagehîtê de çi mifa gehîtê hemû ev îz'ac e hema ne ku dê çi mifa gehîtê çi bo nîne. Bavê ji te kî ve bi dîtina te? Bi xwedê taban heke parkek heba, heker mel'ebeka tapanê heba, heker tiştekî ew êdî heba ev tiştê baş hebane de xwe pêrê ve mijîl ken. Bes ne me park e, ne me mel'eb e, ne me xwe me tiştek hema rast rastî rastî em qesrûkê geleka mexdûr e bi nisbeta parkê, nisbeta Sahekê 11 laibî, nisbeta xesta, nisbeta hemî tişta em qesrûkê xelkê qesrûkê mexdûr e rastî. Eger bo çi zivrînî xelkê qesrûkê mexdûr e? Xwedê eger bo taban eger zivrî te ve her bo qeyranê bo hikmetê ma dê bo çi zivrî te ve? Berê jî her qeyran hebû? Xwedê na wala berîngî ev qeyrana nebû. Berîngî rastî bes pa he wisa bû yanî wisa minteqa me minteqa Şêxan ya mexdûr e hemî tiştî ya mexdûr e. Li dumahiyê jî bînerên hêja xweş di vî hîvîdarîn meşiyabî çend yayaneka perçavî hewe kirbîtin û em hemî pêk ve me mifayek jê welgirbîtin. Heta heftiyeka dî û babetekî dî ji bernameyê derbirîn bimînin şad xatra hewe. Nezani ew rojê dê. Wexta li bîra wê me Min bo xwe got wê silet bê me Hemî wexta li bîra wê me Ev e roje ya min gotî pey Evîna rastî ya kêm e Ev e roje ya min gotî te Evîna rastî ya kêm e Evîna rastî ya kêm e.